Wisa her sal 8 Adarê tê pîrozkirin. Ê nizam her carê ku 8 Adarê jî tê yanî hem bi coş bi kelejan bi moral em dixwazin wisa hazirtiyekî ku rastî layiqî 8 Adarê rojekî wisa were rojekî ewqas pîroz yanî bi hezaran jin bi milyonan jin vê rojê pîroz dikin em dixwazin hindek tiştê ku em pêşkêş bikin bikar be layiqî vê rojê derbikeve. Ji ber wê jî hazirtiyê me moralê heye. Yanî rastî jî bi hemû moral bi hemû wisa xwestek hezkirin em dixwazin wisa tiştekî pir xweş bikar bin wisa derbixînin. Ji ber wê jî hazirtiyê me yê dîlanê heye. Ji xwe jî wisa heval dîlan dikin. Yanî hîn em niha prova dikin. Ev nêzdî 15 roj em prova dikin. Bi rastî jî wisa yanî xwestekekî tê de heye, heyecanek tê de heye, moral tê de heye. Ji ber wê jî wisa hazirtiyekî tê kirin. Ên bi rastî jî em pir kêfxweş in ji bo vê rojê. Wisa bi giştî jî em vê rojê ji niha de li hemû jinên cîhanê û bi taybetî li serok û hemû jinan em pîroz dikin. Rastî ev rojek ji bo me rojekî pir pîroz e. Rastî hestê wê ji nayê ser ziman zû zû. Em wek alayê şehîd jinan ji bo hemû jinên cîhanê 8 Adarê pîroz dikin.